گرê Nebî Yûnis li Mosilê li 24 Huzeyran sala 2014 da ji balçekdarên Daeş ve hate teqandin wekû tevaya merqedên pêxemberan li Mosilê û li jêr merqedê Nebî Yûnis tonêl hatine kolan bo wê çendê parçên şînwarî bigerin. Niha şandekê zankoya Hayder bergeriya Almanî diger rêveberiya şînwarê Neynewa dest bi lêgeriyana cihên şînwarî li jêr merqedê Nebî Yûnis kiriye û heta noke çendîn parçên giring aşkera kirîne. Ev cihanûka grupek li ser kar dikit ser bi zankoya Heidelberger ya Almaniya nûka karê wan li jêr merqedê Nebî Yûnis daye ji ber ku ew giringiye didine jêr merqedê Nebî Yûnis ji ber ku qesra êk ji şahên Aşûriyan hatiye aşkirakirin ku melîk Serhedûn e. Yek ji şahên binavûdeng ku serdemê Aşûriyan hukmranî li welatê Iraqê kiriye. Astengên ketîne tiriya me de hebûna avahiyan li ser qesra şahê Aşûriyan ku ev e mezintirîn asteng e. Rêveberê fermangeha şînwariya Neynewa wesa bo dengê Amerîka diyar diketin ku li dawiya îsal dê beşekê evî girî hête radestkirin bo wexfilsinnî da ku mizgefta Nebî Yûnis lê bihête avadankirin. Lê li jêr mizgeftê dê lêgeriyan berdewam bin ji ber ku çendîn parçên giring hatine dîtin ku vedigerne serdemê Aşûriyan. Ev tiştê hatiye aşkirakirin li girê Nebî Yûnis gaye pere. Ev gaye dê cihê xwe li bin qesra şahê Aşûriyan giret û li ayên de dê geştiyar qesta vî cihê ken û dê çavê xwe gaye per bînin û qesra şahê Aşûriyan bibînin. Zêdebarî vê çendê aşkirakirina hindek tabloyên niqrandî ku ramana jinên Aşûriyan didet û ev e bucara êkî ev tabloya têne aşkirakirin. Ev mezargehê Nebî Yûnis li aliyê cepê bajarê Mosilê. Mezargehê Nebî Yûnis bi cihekê ayinî û cihekê pîrost hate naskirin. Lê piştî hatina çekdarên Daeş jêr mezargehî wesa hat aşkerakirin ku qesra Serhedûnê Aşûrî têda ye û çendîn cihên şînwariyên giring hatine aşkerakirin. Gelo piştî aşkerakirina van cihên şînwarî ev mezargehe dê bîte cihekê şînwarî yan cihekê ayinî. Kawa Emer dengê Emerîka, Mosul.